Cîranin hene meselen bêjin sê heqê wa hene. Hin hene yek heqê wê hene, hin hene di heqê wî hene. Ew cîranê ku heqek tenê yê wî heyî cîran e lê kafir e. Heqek tenê yê wî heye sadece heqê cîrantiyê. Yek jî heye di heqê wî hene ew jî cîran e û misilman e. Yek heqê cîrantiyê ye, yek jî heqê misilmantiyê ye. Yek jî heye sê heqê wî ser mo hene. Hem cîran e, hem misilman e, hem eqreba e. Yek heqê cîrantiyê, yek heqê misilmantiyê, yek jî heqê eqrebatiyê. Ev her sê heqin henê li ser cîranê moyê misilman û eqreba sê heqê wî li ser mo hene. Qal Allahu Teala, Xuda Celle Celaluhu Qur'ana Kerîm de ji me re halê hiqûq beyan kirine. Ewilî heqê xwe gotiye Xuda Celle Celaluhu, Îbadetê Xwedê bike, ti şirîka ji Xwedê re çêneke. Yanî ebdîtî û perestiyê ji Xuda tinê re bike. Çimkû wî tinê tê çêkirî. Ti kes din ne laîqê îbadetî ye ji xeynî Xudayê Xaliq û Çêker. Heqê di duwê heqê dê bava ye. Qenciyê li dê bava bike. Heqê qenciyê li eqrebayê xwe bike. Wel-yetama li yetîma bike. Wel-mesakîn li miskîn û feqîra bike. Wel-carî zîl-qurba ew cîranê eqreba. Wel-carîl-cunûb ew cîranê te yê ku rexta nişta te de. Ev qe hiqûqin henê Xuda Celle Celaluhu li ser însanê misilman ev hiqûqin henê danîn. Hezretê Ebdullahê kurê Îmamê Umer ve Hezretê Aîşe radiyallahu teala anha her du dibêjin Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye, Dibêjê Cibraîl aleyhîsselam nesekinî daîma wesiyeta cîrana li min kir li min kir heta min zan kir ku wê cîran bibe warisê cîranê. Hedîsî di de Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje, Kesê îman bi Xwedê û roja qiyametê anîbê, bila iziyetê nedê cîranê xwe. Dêmekî iziyetdana cîrana heta ola bilir dibê ki ku bê sebebê îmançûyînê. Kesê îman bi Xwedê û roja qiyametê anîbê, bila iziyetê nedê cîranê xwe. Hedîsî di de dîsa Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje ve bi sond dibêje. Sê cara sond xwariye gotiye îman neaniye, îman neaniye, îman neaniye. Sehabiya got kê? Ew ê ku cîranê wî ji zor û iziyet û nexweşiyê wî ne güvenlî ne emniyetê de bê, ewî însanî îman neaniye. Nexwe lazim e daîma cîranê mû li mû ewle bê. Cîranê mû derkî ve çû karibê mala xwe bispêrê mû. Karibê bêjê mû haş mala min hebe. Yanî lazim e iziyeta mû nediyê kî heta li mû ewle bibê. Güvena wê li mû werê. Ji Pêxember re aleyhî selatu we selam gotin, Û ya Resûlê Xwedê, filan jinê behsa wê bi îbadetkî zêde tê kirin. Behsa wê û mêja wê tê kirin, rojiya wê tê kirin, sedeqê wê tên sedeqa ku didê behsa wê bi wê qasî tê kirin, emma eziyetê didê cîranê xwe bi zimanê xwe. Pêxember aleyhî selatu we selam got ew di agirî de ye. Demekî mêj û rojiyê wê sedeqê wê û wê ji wê exlaqsiziya wê nika xilas bike, xilas nake. Nexwe eger îbadetê me hindik jî bê yanî sunnet qismî, ferz divê bêne kirin, feqet sunnetê mû hindik jî bê, exlaqê mû xweş bê, cîranê mû li mû ewle bê, însan ji mû razî bin, wê Xuda Celle Celaluhu mû efû bike. Cundub dibêje, Min got ya Resûlê Xwedê heqê cîranî li ser cîranî çi ye? Pêxember aleyhîsselatu wesselam got ev e, Eger nexweş ket tê biçî serdana wî. Eger mir tê bi cenazê wî re herî ser meqbera wî. Eger deyn ji te xwest tê deyn pê re bikî. Eger tazî bî tê wî binixumînî. Eger xêrik ser de hat tê qutlemîş bikî. Ser xêrê bê filan te xanî çêkir an te kurê xwe zewicand an çi kir tê qutlemîş bikî. Eger musîbetik ser de hat tê teziya wî bikî. Tê xaniyê xwe jî li ser xaniyê wî nayêxî bê izna wî. Tu vê ca bayê yanî hewayê ser bidî qepatkirin, bidî girtin, tu welê nakî. Tu iziyedê nadiyê bi bêhna goştê sîtila xwe, xuşxana xwe. Tu goşt bikelînî, bêhna goşt ser de biçê, kebabê çêkî, bêhna wê ser de biçê. Illa ku tu paykî jê tu bidî wî jî. Di vê dê de divê illeh mûhinik li heqê xwe biborê. Illeh tu bêjê heqê min e, ew bêjê heqê min e, hûnê her du jî bixusir. Heta yek tê cem Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem dibêje ya Resûlê Xwedê cîranê min zehf eziyetê didê me çi bikim? Dibêje sabir bike. Miqdarkî dimînê dibêje ya Resûlê Xwedê îziyetê xwe ser me qut nake. Dîsa dibêje sabir bike. Di cara sê cara her tê şikayeta cîranê xwe dike Pêxember aleyhîselatu weselam her tewsiya sebrê dike. Son çare Dîsa tê cem pêxemberê cara çarê jî dibêje here tiştê xwe derê xe ji derve, bavêje derê xe cadê, cîran û mehel û etrafê te yê vêne bêjin xêr e te çi dikî, bêje wela ji ber cîranê xwe bar bikî. Ê halîle hingê miletê tevkî bidê wî weya xwe pê diayiya lê bikê, An yê xwe çêkê an nexwe ewê xwe ewê bar bike. Eynî welê çêdikê vêca êdî radibê ser xwe êdî baş dibê cîranê jî baş dibê. Ji ber wê ke dîsa gotineke ereba he dibêje El el car summe dar. Te bivê tu xanîkî bikirî ewilî cîrana binêre. Ewil cîrana bikire, piştre xanî bikire. Yanî eger te nêrî cîran in ku iziyetker in hûnê hev iziyetê bidin hev, li wê dê xanî nekir. Eh. Cîran zehf zêde önemlî ye, lazim e daîma mû xwe bigerînê ji wayê ku heqê cîrana tînê cih. Bila ew bê yê zalim, mû bê yê mezlûm. E. Eger ti çare nemînê bila mû ji ber cîranê xwe bar bikê, mû lev nedê, mû hev nekujê, va tiştê henê neynê serê hev, vê hetka he neynê serê xwe.